Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasin her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selat wesselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirê wî yê ku di rêya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan memeşin heta roja qiyametê. 21ê meha Rebî'ul Ewwelê ji sala 1441ê piştî hicreta Pêxember aleyhî selat wesselam Got hîjdehê an 19. Nozdehê meha mijdarê ya ji sala 2019 a roja sêşemê li gundê Xelîla di camiyê de em vê dersa he dixwînin bi Mela Muslim re ji sûretê Tewbe ayet 112 heta 117. Ayeta beriya wê em dîsa bêne bîra xwe ji ber ku ev ayet Ya 111 û 112 peve girêdayî ne. Rabbê alemê çi dibêje? Bismillahirrahmanirrahim. İnne Allah iştera minel mu'minine enfusehum. Muhakkak Xwedê Teala ji bawermenda kiriye. Nefsa wa ve emwalihum malê bawermenda û nefsa bawermenda Xwedê Teala ji wan kiriye. Di bedêla wan de êdî wê çi bidê wan? Bi enne lehumul cenneh Di bedêla malê mumina û nefsa mumina de wê Xwe Teala cenetê bidê wan. Yanî Xwe Teala dibê gelî bawermendan nefsa xwe malê xwe bifiroşine min ez ê ji we bikirim di bedêla wê de ez ê cenetê bidime wan. Êdî ew firotin bi çi şiklî ye? Yanî bawermend wê çilo malê xwe firoşine Xwedê Teala? Wê çawa nefsa xwe bifiroşin, yanî yuqatîlûne fî sebîlîllahî, di riya Xwedê Teala de ji bo wê hakimiyeta dînê Xwedê, ji bo wê hakimiyeta qanûn û şerîetê Xwedê Teala şer dikin bi kafira re, bi neyareyê Îslamê re û feyeqtulûne ew bawermend di herbê de kafira dikujin, we yuqtelûne û ew bawermend jî têne kuştin, têne şehîdkirin. A bi vî hawayî tîcaretekê bi Xwedê re dikin. Wa'den aleyhî ev ya sozeka wa'deke li ser Xwedê û heqen û heq e jî fi Tewratî wel Încîlî Xwedê Teala di Tewrat û Încîlê de ev wa'de daye wel Quranî di Quranê de. Û ji xwe we men ewfe bi ehdîhî minallahî ma ji Xwedê bêhtir ê ku ehda xwe pêk tênê soza xwe dibê sêrî ma Kesekî dî heye, kesî dî nîne. Na xwe gelî bawermenda, festebşîrû bi bey'îkum, keyfxweş bibin, mizgîn ji we re bê, bi wê firotina we ya ku baye'tum bîhî, ew danûstandin û ew tîcaret û bey'eta ku we bi Xwedê re kirî, keyfxweş bibin û mizgîn ji we re bê. Yanî ku we malê xwe û nefsa xwe, canê xwe we firote Xwedê Teala, yanî we di riya Xwedê de we xerc kir, ha kê bi vê tîcareta xwe kêfxweş bibin, we zalike huwel fewzul azîm, ha xilasiya mezin û kar û qezenca mezin û serfiraziya mezin ev a. Ha êdî yê hinek wesfê bawermenda bêjê. Êdî bawermend kî nin? Sîfetê wa bawermenda, Et-taîbûne. Ewanê ku ji kufrê û şirkê û ji munafiqtiya xwe tobe kirine, dev ji wî dînê şirkê qirehane. Lê berê avana muşrikê Mekkeyê van misilman beriya wê a li ser dînê şirkê bûn. Yanî erê îmana wa baweriya wa bi Allah hebû, digotin Xwedayek heye, erd û ezman xuliqandiye, ew baranê ji me re dibarênê, ew rizqê me didê me, wî me xuliqandiye. Baweriya wan bi Allahekî hebû lê qanûn û nîzamê Xwedê qebûl nedikirin. Wan ji xwe re qanûn û nîzam çêdikir. Haydî ji vê şirka xwe ew ê got tobe kirina naxwe îman û şirk bi hev re çênabe. Yanî baweriya bi Xwedê Teala tenê ne kafî ya, dibe ku baweriya bi qanûn û nîzamê wî jî hebe, bi Qur'ana wî, bi pêxemberê wî jî hebe. Mesela muşrikê wî wextî ê dewra Mekkeyê hebûn, muşrikê niha jî hene. Weke vanê got dibê demokrasî, vanê got dibê layîqliq, evê got dibê komûnîzm, evê got dibê sosyalîzm û tiştê weke vana. Tu ji wan bipirse dibê ma kê Xwedê kê erd azman çêkiriye bê Xuda çêkiriye. Kî baranê dibarînê bê Xuda, Allah. Kî dikê şev û ro, kî rizqê me dê bê Allah. Lê belê dibê em qanûnê Xwedê qebûl nakin, şerîeta Xwedê. Dibê em qebûl nakin, dibê hakimiyet ji milet re ya. Dibê em ê komûnîzmê qebûl bikin, em ê sosyalîzmê qebûl bikin. Eva bi dînê Xwedê re, bi qanûnê Xwedê re qanûneke dî qebûl dikin. Heta qanûna Quranê bi timametî red dikin û diçin qanûnê beşerî. Qanûnê ku însana li hewa nefsa xwe li gorî xwesteka dilê xwe çêkirina, wa qanûna ji xwe re dikine hekem û anayasa û rêbaz û eva bi dînê şirkê baweriyê tênin. Dibe ku ji vê şirkê tewbe bikin. Û el abîdûna ewê ku xalis îbadet ji Xwedê re dikin û el hamîdûna ewanê ku hemd û pesnê Xwedê Teala didin li ser her halî. Û es-saîhûne ewanê ku rojî digirin, er-rakîûne ewê ku her tim rukûê dikin, es-sacîdûne û diçine secdê yanî limêjker. Tê di nava limêjê de rukû û sicûd heye. Û el-amîrûne bil-marûfî û bawermendê ku emrê bi qenciyê dikin. Emrê hevdu, fermana hevdu bi tiştê qenc dikin, marûf, tiştê qenc, yanî tişta ku Xwedê û Pêxember gotî. Gotiye qenc e î qenc e. Em ê emrê hevdu bi qenciyê bikin û enna wennahûne anil munker, ewanê ku men'a hevdu ji xirabiyê dikin. Yanî xirabiyek çêdibe, evane jî men'a ji xirabî. Munker çi ya? Çiqa tiştê ku Îslam jê aciz, Xwedê û Pêxember jê aciz in. Em men'ê jê bikin, Wel-hafîzûne li hudûdîllahî û ewanê ku hudûdê Xwedê yanî sînorê Xwedê, qanûnê Xwedê muhafeze dikin. Yanî çilo pê emel dikin. We beşşîril mu'minîn û ya Muhammed mizgîniyê bide bawermendan. Ha, mizgîniyê bide bawermendan. Naxwe li vê dirê Xwedê Teala pesnê wan bawermenda didê bi çi? Dibê emrê marûf dikin, nehiya ji munker dikin. Naxwe ne weke ku hinek însan dibêjin ya dibê te ne çi ji xelkê ya, eleqa xwe bi xelkê neyna, kî li mêj bike kî li mêj neke, kî xwe binuxmênê xwe nenuxmênê, kî elaqê vexwe nevexwe, bê ma serê te pê ketiya, dibê te ne çi jê de eleqa xwe bi kesî neyna. Tu li mêja xwe bike te ne çi ji kesî diya. Tu eraqê vene xwe te ne çi ji kesî diya. Yanî ne wilo ye. Ev ev baweriyeke xelet e tersî îslamê ye. Divê ku bawermend emrê hevdu bi qenciyê bikin û men'a hevdu ji xirabiyê bikin. Mesela pîrekeke tazî ye rût e, em ê jê re helbet em ê jê re bêjin. Yek eraqê qumarê îçkê îstîmal dike em ê helbet jê re bêjin. Nebê wala ma min çi jê da. Serê te pê nayê jî eleqa xwe pê nênê. Na, ê di nav xwe ez jî ez ê di nava sûkê de, di nava erebekê de, devereke ku însan lê zehf in, ez ê ez ê bi bombekê bilîzim. Bombekê ku min nava pê xwe de ez ê pê bilîzim. Ya ji keyfa min de ez ê pê bilîzim. Evanayê bê pê nelîze ez ê bê ma we çi ji min a. Ma we çi ji min a? Ya gava ew bombe nav destê min de bipeqê, wê ne zirarê bidê min tenê, wê zirarê bidê derdora min hemûkî, ne wilo? Wilo ya. Ez ê herma li ereba nava bajêr siwar bibim û bêhneke pîs çop mopê ez ê xwe re bibim. Ê evanê di erebê de re hesiz nabin? Belê. Ê naxwaze bê ma we çi ji min a? Mezin e qîma xwe nayênin. Haydî guneh jî wilo ye. Tiştê heramî jî wilo ye. Ew pîrek xwe li wê dê rût dike. Zerar ne ji wê tenê re ye. Ew însan wê dê eraqê vedixwe bêemriya xwe teala dike zerar ne ji wî tenê re ye. Zerar digihê hemû a. Bê çawa wextê ku tiştekî pîs. Tiştekî tehlûkelî î di nav destê wî de bê, bi tiştekî pîs û qirêj bileyîzê bê çilo derdor pê re hesis dibe û mudaxele dike, eynî wilo wextê ku gunehek jî ji pêr miho ve hate kirin, dibe ku em qebûl nekin, em wî xirabî men'ê jê bikin. Û dîsa pesnê mumina daye ku çi Welhafîzûne lî hudûdîllahî ew ê ku hudûdê Xwedê yanî qanûnê Xwedê, sînorê Xwedê muhafaze dikin. Yanî viya qanûnê wî dikin. Lê çawa ji her dewletekê re hinek qanûn hene, qanûnê ku wan ji cem xwe çêkiriya, ne qanûnê ku ji cem Allah hatine. Mezin a, ew jî însan ne weke me ne. Ew mezin û serokê dewlet a. Ew jî hinek însanê weke me ne. Qanûn û nîzamna ji cem xwesteka dilê xwe çêdikin û edê ku em wa qanûna muhafaza nekin cezayê herî giran didine me. Qîma wa nayê. Wetê ku em wa qanûn û nîzamê wa biperçiqênin, em li hember qanûn û nîzamê wan serok û mezina em rabin, me ceza dikin. Çima tu ji bo qanûnê xwe tu însana tu ceza dikê, lê tu dibê qanûnê Xwedê gava sira dor werê qanûnê Xwedê tu dibê ya wa em ê qanûnê Xwedê perçiqênin te ne çiyê de. Na wela qanûnê Xwedê jî gere wene muhafaze kirin, qanûnê Xwedê ji xwe esil qanûnê Xwedê wene muhafaze kirin. Qanûnê ku zidê qanûnê Xweda bin em ê wa qanûna red û înkar bikin. Dibe ku qanûnê Xwedê were muhafazekirin. Wexdê ku qanûnê Xwedê newere muhafazekirin, Xwedê Teala jî cezayê herî giran dide wan. Neyîdî Pêxember aleyhissalatu vesselam ji apê xwe yî Ebu Talib apê pêxemberê me amê pêxember îman nanîbû li ser kufrê çû. Pêxember jî aleyhissalatu vesselam jê re îstixfar kir yanî jê re dua kir. Êdî Xwedê Teala ev ayet nazil kir. Got ma kana lînnebiyî nîne ji pêxemberekî re wellezîne amenû ji yê ku îman anîn re. Yanî ne pêxember û ne bawermend nîne heq ji wan re ku en yestexfîrû lilmuşrikîna ku ji muşrika re teleba efwê bikin. Yanî ê ku li ser şirkê bimrê, ê ku li ser kufrê bimrê, çênabê ku pêxember û bawermend jê re dua bikin û îstixfara bikin be ya Rabbî gunhê wî efû bike. Welew kanû ûlî qurba, welew ew muşrik xweyî aqreba jî bin, yanî ew ê muşrikê ku mirî aqrebayê wî bawermendî jî bê, aqrebayê wî pêxemberî jî bê, dîsa nikanin jê re dua bikin. Mîn ba'dî ma tebeyyene lehum, piştî ku ji wan re beyan bû ennehum eshabul cehîm, yanî piştî ku li ser kufrê bimirin. Fêm bû ku êdî ji hevalê êgir, hevalê cehennemê ya li ser kufrê mirbê, dibe ku êdî jê re dua newê kirin. Naxwe heram e, çênabe. Pêxember jî bê, pêxember jî bê, nikare ji yekî muşrik re welew ew ê muşrik aqrebayê wî jî bê, apê wî jî bê, xalê wî jî bê, kî bê bila bibê, nikare jê re dua bike, îstixfara bike. Piştî ku li ser kufrê mir. Naxwe ev ayet çi ji me re dibêje? Niha jî muşrik di zemanê me de zehf in. Ji xwe vî zemanî weke ku muşrik hene di dewra Mekkeyê de muşrik nebûn. Tu dimêzênî milet axlebê milet bê demokrasî. Yanî bê hakimiyet ji milet re ya. Yanî hakimiyet heqê Xuda ya. Înil hukmu illa lillahî hakimiyet ne ji kesî re illa ji Allah re ya. Vê heqê hakimiyetê ji Xwedê distênin didine milet. Dibê esil milet e. Dibê em milet em çi bixwazin, em çi qanûnê çê bikin esil em in. Dibê layîqliq yanî dibê bila dîn eleqa xwe bi îş û karê me yî dinyayê newênê. Dibê em dewlet, mezin û serokê dewletê çi îşî, çi qerarê bidin esil em in. Bila dîn yanî Xuda, pêxember, îslam, Quran bila têkilî îşê me nebe, bila eleqa xwe bi îşê me neyênê. Lê ew bi xwe eleqa xwe bi dîn tênin ha mudaxeleyê dîn dikin. Aha. Dibê komunîzm, dibê sosyalîzm. Dibê qehrolsin şerîet, dibê em şerîetê qebûl nakin. Yanî qanûna Xwedê dibê em qebûl nakin. Qanûna Xwedê qebûl nakin, diçin li hember qanûna Xwedê dînê demokrasiyê, dînê sosyalîzmê, ê komunîzmê, ê layîqliqê tênin, dibê em va diecibênin. Dibêjin dibê wela ez komunîst im, ez sosyalîst im, ez layîqliq im. Ez kemalîst im, ez apoîst im, ez ateîst im. Te dît behsa tiştine hal û kirin. Axlebê vanê goyî li ser va televîzyona van gazeteciya, şerqîciya, futbolciya, sînemacî, van mezin û serokê dewletê, bakan, başbakan, cumhurbaşkanî, miletwekîlî, gazetecî, vanê meşhûr, îş adamî, vanê zengîn, eşkere eşker bi qehr û şerîet. Eşkere eşkere be ez sosyalîst im. Eşkere eşkere be ez komûnîst im. Eşkere eşkere be ez layîqliq im û ez demokrasî me. Dibê qehr û şerîet û wexta ku dimrê yê wî cenazê wî êne mizgeftê û mala, alim, profesor, îlahiyatçî, diyanet reîsî, şêx, mala diçin li ser cenazeyê wî nimêj dikin. Ya Xwe Teala ji wan re dibêje dibê çê nabe hûn li ser ser wana nimêj bikin. Di heyata xwe de neyartî bi camiyê re dikir, neyartî bi îslamê re dikir. Neyartî bi nimêjê re dikir. Neyartî bi qanûnê Îslamê re dikir. Wî dî gava dimirê hûn wî têne camiya Xwedê. Yaw heta Îsa bû neyarê camiyê bû. Neyarê şerîetê bû. Neyarê Îslamê bû. Eşkere eşkere tu ateîst im, ez komûnîst im, wî dî niha mala li serê mêj dikin. Çênabe ku jê re dua bikin. Çênabe ku li ser wî mêj bikin. Newêre bê ew mala, ew Diyanet Reîsî newêre bê em mêj nakin. Zanê jî ew sanatçî, ew şerqîçî, ew baqan, başbaqan, cumhurbaşkanî di heyata xwe de eşkere eşkere neyartiya Îslamê dikir ku komûnîst û milayîqliq im. Wî dî niha anîne mizgeftê bê ka ser mêj kir ser mêj dikê. Ya li ser mêj neket bê na bê wan mêj nekim yê min ji qedro bavêjin. Ê bila te ji qedro bavêjin. Qey rizq li el rizqu ala dewlet yan el rizqu ala Allah. Rizqê te li ser dewletê ya rizq li ser Xuda ye. Xwe Teala gotiye el rizqu ala Allah. Rizq li ser min e. Ez rizqê we dime wa. Kesî dî nadê wa. Fela texşewun nasa, ji însana netirsin, wexşewnî, ji min bitirsin, Rabbê alemê wilo ferman dike. Ava Pêxember aleyhissalatu vesselam û hinek ashabiya ku ji xweyiyê xwe yî muşrik re dua kirin, xwediyê wa li ser kufrê çûbûn, miribûn. Apê Pêxember jî eynî wilo pêşî got êdî Pêxember aleyhissalatu vesselam jê re dua kir, Xwe Teala va ayet nazil kir got ma kana lî nebiyyin. Nîne ji ti pêxemberekî re ku vê wezîfê bike, vê duayê ji muşrika re bike. Ê bavê me Îbrahîm ji pêxemberê Xwedê Hezretî Îbrahîm ji bavê xwe re dua kiribû. Êdî ew duaya wî Vê dawiyê ew ji jiya xwe vegeriha. Got, Wa ma kane îstixfaru Îbrahîme li ebîhî, Nîne ew duayê Îbrahîm ji bavê xwe re îlla an mewîdetin we'edeha îyyahu. Wilo jê re sozek dabû, gotibû ez ê teleba efwa Belê sozek jê dabû, gotibû ya bavo, heke tu misliman bibê, heke tu misliman bibê, tu îmanê bi min bênê, dev ji vî dînê bav û kalê xwe tu biqerê, tu îmanê bênê ez ê teleba efwa gunehê te ji Xwedê bixwazim ku Xwedê te efû bike. Yanî îmanê bêne ez ê ji te re dua bikim. Îdî wê Xwedê gunehê te yê borî efû bike. Ava ji jê re sozek da. Îdî felemma tebeyyene lehu ennehu aduwwun lillahi Ji zemanê ku ji Îbrahîm re eşkere bû kî ku bavê wî neyarê Xwedê ye. Îdî ku bavê wî neyarê Xwedê ye. Yanî bavê wî li ser kufrê mir. Îdî teberre'e minhu Îbrahîm xwe ji bavê xwe xwe qut kir, xwe ji bavê xwe xwe bêrî kir û jê re dua neke dev ji îstixfarê qereha. Înne Îbrahîme leewwahun, Îbrahîm muheqeq zehf zarezar û dua kir ji Rabbê xwe re û helîmun î zehfî bên fereh bû. Yanî sebr û tebata wî û semaxa wî li ser hilgirtina eziyetê û bela musîbeta hebû. Yekê gotî ma muhim mêja qeza bikê eceba qebûl dibê. Belê qebûl dibe yanî wextê ku li mêjek li me çûbe em ê wan mêjê xwe em ê qeza bikin. Hema ne bizane ku li xwe li xwe bir be. Belê ne bizane ku jî bê dîsa em ê qeza bikin. Di behsa Îbrahîm de li vê dirê behsa Hezret Îbrahîm dikir. Got ewil ji bavê xwe re gotibû ez ê ji te re dua kim lê çi zemanê got bavê wî jê re eşkere bû kî got bavê wî neyarê Xuda ye yanî neyarê dînê Xwedê ye îdî xwe ji bavê xwe xwe bêrî kir. Mesela Îbrahîm xwe ji bavê xwe xwe bêrî kir yanî eleqeya xwe qut kir. Ha divê ku misliman û bawermend xwe ji kafira xwe qut bikin. Welo ku bavê wa jî bê, welo aqrebayê wa jî bê, xweyê wa jî bin. Divê xwe ji hevdu qut bikin. Bê ez ji dînê we, ji bîr û baweriya we ez ê qut im. Di sûretê Mumtehîne ayeta çara de dîsa Rabbê alemê hal û dibêje, Bismillahirrahmanirrahîm, Qed kanet lekum uswetun hesenetun. Dibê gelî bawermenda ji we re nimûneyeke spehîtir heye. Di çi de? Di kê de? Fî Îbrahîme wellezîne me'ehu. Di Îbrahîm û wanê ku pê re îman anîbûn ji wan re nimûneyeke spehî heye. Yanî gelî bawermenda Îbrahîm û wan hevalê pê re ji xwe re bikine nimûne, ji xwe re bikine ornek ka gelo Îbrahîm û hevalê xwe çi kirin? Gelo Îbrahîm û hevalê xwe çi kirin kî heta ku em jî wa ji xwe re bikine ornek? Ay li bayê Rabbê alemê wê jî bêje. Ez qalû, Îbrahîm û hevalê xwe gotin, lî qewmihim ji qewmê xwe re, ji gelê xwe re, ji miletê xwe re gotin, Inna bura'a'u minkum, muheqeq em ê ji we bêrî ne, em ê ji we qut. Ti eleqê me û we peve nîne. Em ê ji we jî bêrîne, we mîmma te'budûne min dûnîllahî û ji wan tiştê ku hûn ji xeyrî Allah hûn jê re taat û îbadet dikin em ê ji wan jî bêrîne. Beze Xwe Teala li vê dê pesnê Îbrahîm didê bi çi? Îbrahîm û hevalê wî ku ji qewmê xwe re, ji miletê xwe re, gotine em ji we bêrîne. Naxwe em mislimanê niha jî Divê ku em ji qewmê xwe re gava qewmê me ne li ser Îslamê bê, qewmê me şerîeta Xuda qebûl neke, qewmê me bê demokrasî, qewmê me bê layîqliq, qewmê me wextê ku bê komunîzm, qewmê me wextê ku bê sosyalîzm ji xeyrî qanûna Xudê îbadet ji qanûneke dî re bike, Qanûneke ku însana ji xwe re çêkirî weke komunîzmê, sosyalîzmê, layîqliq û demokrasî û ateîzmiyê, dibê ku em ji wan re bêjin, Ey miletê me, ey qewmê me, piştî ku hûn şerîeta Xwedê, dînê Xwedê hûn qebûl nakin, hûn diçin xwe bi demokrasiyê û layîqliqê û komunîzmê, sosyalîzmê digirin, em ê ji we bêrîne. Ti eleqeyê me û we peve nînin. Em ji we jî û ji va dînê ku we ji xwe re çêkiriye, ji dînê komunîzmê. Em komunîzmê red dikin, em sosyalîzmiyê red dikin, em layîqliqê red dikin, em demokrasiyê red dikin, em ê ji we bêrîne û ji va dîn û qanûnê ku we çêkiriye. Keferna bîkum, em kafirê bi we ne. Em we înkar dikin. Mana kafir yanî em înkar dikin. Em qanûnê we, dînê we, îlahê we, taxûtê we yî sixta em înkar dikin. Em kafirê bi komunîzmê ne. Em kafirê bi sosyalîzmê ne. Em kafirê bi demokrasiyê ne. Em kafirê bi layîqliqê ne. Em vana qebûl nakin, em red dikin. Îbrahîm û hevalê xwe wilo gotin. Mesela Îbrahîm Xwe ji qewmê xwe xwe bêrî kirin. Ê di nava wê qewmî de bavê Îbrahîm jî hebû. Ê di vê ayetê de mesela ayet eşkere dibêje dibê teberre'e minhu. Îbrahîm xwe ji bavê xwe xwe bêrî kir. Û we beda beynena we beynekum el-edawete wel-bagdau. Û gelê qewmê me di navbera me û we de neyartî û kîn û buxd eşkere bûye, xuya bûye, ebeden, heta hetayê. Yanî em û win em neyarê hev in. Ey qewmê me yê ku win dibê komunîzm, em neyarê hev in. Ey wanê ku win dibê sosyalîzm, em neyarê hev in. Em di navbera me û we de kîn û buxd heye. Heta hetayê, heta kengî? Heta tu'mînû billahî wehdehu, heta ku win îmanê bi Allah bi tenê bêne. Kengî we îman bi Allah tenê anî, yanî bi Allah re divê ku win komunîzmê qebûl nekin. Baweriya me bi Allah jî heye lê em ê komunîzmê qebûl kin. Baweriya me bi Allah heye ku wî erd û ezman çêkiriye lê em ê layîqliqê komunîzmê, sosyalîzmê, demokrasiyê jî qebûl kin. Na, wilo çênabê. Allah bi tenê, La îlahe îllallah, ji Allah pê ve ti îlah nînin. Yanî ji Allah bi vêgî ku qanûn û nîzama çê bike kes nîne, heta ku win îmanê bi Allah tenê neynin, em û win em neyarê hev in. Em û komunîzm em neyarê hev in. Em û sosyalîzm em neyarê hev in. Di navbera me we de kîn û buxd heye, heta ku hûn îmanê bi Allah tenê bînin. Naxwe divê em Îbrahîm û hevalê wî di van tiştan de ji xwe re bikin orinek. Divê ku em jî va gotina bêjin ji qewmê xwe re. Îlla qewle Îbrahîme li ebîhî Ji xeynî wê gotina Îbrahîm ji bavê wî re ku gotibû le estexfîrenne leke. Ez ê ji te re teleba efwê bikim. Ji bavê xwe re wilo gotibû, Aha di vir de hûn Îbrahîm nakin ornek. Serê ewil Îbrahîm ji bavê xwe re got, Ez ê ji te re dua bikim. Lê wextê ku êdî îman neanîn û ser kufrê çû, êdî Îbrahîm dev ji wan duaya qera. Wa ma emlîku leke minallahi min şeyin û Îbrahîm ji bavê xwe re got, Ez nikarim tu ezabê Xwedê ser te bidime alîkî. Yanî tu menfîetekê nikarim li te bikim. Wextê ku tu îmanê bi Allah tenê newênê, ez nikarim ezabê Xwedê ser te bidim alî. Rabbena aleyke tewekkelna. Îbrahîm û hevalê xwe gotin, Ya Rabbî, me tewekeliya xwe berdaye ser te, we îleyke enebna û em vegerane ba te ve, tobe û poşman bûn, we îleykel mesîr û vegera me jî piştî mirinê bal te ve ya. A dibe ku em jî bavê xwe Îbrahîm di van tiştan de ji xwe re bikine ornek. Wa ma kana Allahu liyuzilla qewmen Xwedê Teala çi qewmekî ji rê dernaxê ba'de iz hedahum Piştî ku hîdayeta wan kire li ser Îslamê, yanî wextê ku Xwedê Teala hîdayeta qewmekî kir li ser dînê Îslamê, Xwedê Teala wî ji rê dernaxî, heta yubeyyine lehum ma yetteqûn, heta ku ji wan re beyan bike wa qanûn û nîzamê ku pê emel bikin. Yanî heta Xwedê Teala. Ji wan re beyan neke, eşkere neke wa tiştê ku xwe pê ji guneha muhafaza bikin, yanî heta qanûn û nîzama ji wan re nîşan neke û îdî kengî wa jî biya wa qanûn û nîzama nekir îdî hê ji nû Xwe Teala wa ji rê derdixe, îdî hingî dibine musteheqê ku ji rê derkevin. Înna Allahe bi kulli şeyin alîm, muheqeq Xwe Teala bi hemû tiştî dizanê. Aydê Xwe Teala zanê ka kî musteheqê dalaletê ya û kî musteheqê hîdayetê ya. Înna Allahe lehu mulku semawati wel ardî, muheqeq Allah ji wî tenê re ya mulkê asîman û mulkê erdê. Yanî mulkiyet, xwedîtî, mulkiyeta asîmana û erdê ji Allah tenê re ya. Yanî wekî ku mulk mulkê Xuda ya, azman jî û erd jî wekî ku mulk mulkê Xwedê na, naxwe esil Xuda ya. Li ser erda xwe çi qanûnê çêkê, çi şerîetê deynê, ji însana re çi serbest bikê, çi yasaq bikê, çi helal bikê, çi heram bikê, çi ferz bikê, çi yasaq bikê esil ew e. Mulkiyet mulkiyeta Xwedê ye, ya erd û asîmana. Bê çawa mulkiyeta asîmana destê Xwedê de ye. Baranê bişênê esil ew e, berfê bişênê esil ew e. Ji binî baran newê, bikê şev, bikê ro, bikê tavik, bikê ewr, bikê seqem, bikê berf, bikê firtona, esil ew e. Kes elaqa xwe bi îşê ezmana tênê? Na. Mesela ev 20 roj zêde ye baran nehatiye li vî welatê me. Li wî welatê me li dora Torê li Xelîla ev 20 roje baran nehatiye. Bi ro weke havînê weke biharê germ e. Niha digel ku çaxê cuhta û dexlê û şînayê ku baran jî werê de haydê bila însan bêjin haydê bila baran werê. Mezin nikarin eleqa xwe bi îşê ezmana bênin. Ha bê çilo yonetim û îdara asîmana di destê Allah de ya eynî wilo Yonetima dinyayê jî a erdê jî di destê Xwedê de ye. Yanî Xwedê Teala ev qanûn, ev Quran şiyandiye ji însanê ser wê erdê re got ser wê erdê qanûna Xwedê emel bikin. Bê Xwedê Teala di vê Quranê de çi ji wan re yasax kir, çi ji wan re serbest kir, çi qanûn û nîzam danî ber wan divê got biya van qanûna bikin. Got bê wela em vê qanûna Xwedê em qebûl nakin, em ê ji xwe re qanûn û nîzama çêbikin. Di bin navê komûnîzmê û sosyalîzmê û demokrasî û layîqliqê de Xwedê Teala vana qebûl nake. Ya Xwedê Teala dibê mulkiyeta ard û asîmana destê min de ye. Mulk mulkê min e. Yuhyî we yumît. Esil ew e. Sa ê ku sax dikê ew e, ê ku dimirênê ew e. Wa ma lekum min dûnîllâhi min weliyyin we la nasîr. Ji we re ji xeynî Xwedê ne Mezinekî we heye ku we muhafaza bike û ne alîkarvanekî we heye ku men'a we ji zerarê bike. Leqed muheqeq tabe Allahu. Xwedê Teala tewba qebûl kir. Tewba xwe qebûl kir. Alen nebiyî li ser pêxember. Wel muhacirîn û li ser muhaciran. Wel ensarî û li ser ensariyan. Ellezîne îttebeûhû ew muhacir û ensariyê ku dane pey pêxember. Li pey şopa pêxember in. Li pey pêxember derketin fî saetil usretî, di wî wextê teng de, di wî wextê zehmet û giran de, yanî behsa herba Tebûkê dike, got di wê kelkela havînî de muhacir û ensarî pê re çûne herba Tebûkê, sefereke dûvdirêj û germ, di wê germê de got çûn, ha Xwe Teala tobe li ser pêxember û wan muhacir û ensariya qebûl kir, yanî toba xwe li ser wan dewam kir. Erê. Yanî hengî herbeke wilo giran bû dibê du zilama yanî du ashabiya xurmekek li hev behr dikirin. Yanî xurmekek li du li du zilama. Xurmekek kirin du qet yeke wî yeke wî. Deh zilam bi nobet li debehekê siwar dibûn. Yanî navî deh şexsa debehek diket. Deh zilam bi hev re doro doro li wê hespê li wê debehê siwar dibûn. Û hengî zehf germ bû. Erê zehf zêde germ bû heta ku êdî ji tîna geleka deveyê xwe qelaşt ava di ûrê wa de ava ku deveha di ûrê xwe de ladî ava wa vexwar. Erê. Hayrê xwe Teala toba xwe li ser wa dewam kir, Mîn ba'dî ma kada yezîğû Piştî ku nê hindik mabû ku meyl bibe qulûbû ferîqin minhum Qelbê qismekî ji vana Yanî hengî wilo saeteke giran bû, wextekî giran bû ev ev herba Tebûkê. Yanî nêzîk bûbû ku hinek ji wana ji mutabaata pêxember vegerin. Yanî li paş bimênin. Hengî zehmet bû. Sima pey re taba aleyhim, Xwe Teala dîsa tobe li wa Qebûl kir yanî lingê wa sabit kir li ser herbê, Innehu bihim re'ûfun rehîm, Muheqeq Xwe Teala î ji wa muhacir û ensariya re î bi şefqet û merhemet a. Yanî hengî giran bû zehmet bû, yanî di dilê hineka sahabiyan de weke derbas bû, got bê wela em jê qut bibin, em vegerine malê, em dev ji vê herbê biqerin, hengî giran bû. Lê belê pey re dîsa dev ji vê niyeta xwe qeran û bi pêxember re dewam kirin, bi hev re çûn û bi hev re hatin. Êdî Xwe Teala lingê me jî li ser riya îstîqametê wiha sabit bike. Amîn. Wa axiru dawana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.